Ji bo îdê, ji bo cejnê bi vî awayî li benda me ye tevî em bêjin zar û zêçên ku li der û dora xwe kom kiriye. Îd û cejn e, rengê îdê, rengê cejnê jî bi rûyê kenê van zarokan hê xweştir dibe. Ka îcar em herin rasterast Mêrdînê ka hevalê me ji me re çi bibêje wekî din îdê, cejnê çawa pîroz kirin, heta vê saetê çi kirin çi nekirin ji ana de ew ê zarok çi bikin ka ew jî me re xeber didin xêra Xwedê. Mihemed Xalis cejna te pîroz û bimbarek be û her wiha ya zarokên li kêleka te jî kerem ke li te guhdar. Belê birêz Hesen Ortaç, em jî em serî de cejna we û ya hemû tevaşanan pîroz dikin. Bi rastî cejneke bi rastî gelekî pîroz e ji ber ku cejna heciya ye, cejna dihiya ye. Ji ber wê awayî jî bi rastî gelek welatîn qîmet dine vê cejnê. Ya dî jî qîmet bû, ya Remezanê jî qîmet bû lê belê bêhtir qîmet dine vê yekê ji ber ku ya heciya ye. Bi rastî bi giştiyê Mêrdînê kelocana cejnê ev çû ku heftîkê didomê ji ber ku ew kelacana ku wê cejn ê pîroz kirin welatiyên ku li derve bûn hatin hakê navçê hatina bajêr wekî dî ê ku zû da xizmê xwe nedîtibûn ew hatine navçê ew hatine bajêr ji ber ku cejn weke cejnê were pîroz kirin ev cejn dibe wesîlaya ku ew hesreta dilê wa de jî were xuyakirin. Ew nakê wê nakê jî bîya weyî em karin bibînin. Bi rastî me got cejn ev çû heftîke got didomê dan û standinê xwe temam kirin. Îro çûne camiyê serê sibehê mizgeftê mêja xwe kirin, mêja eydê kirin. Piştê jî çûne ser goristana li wê awe jî me got bê miriyê xwe jî ji bîr nekirin. Em hal û karin bêjin piştê çi kirin nihakê zarok û wekî bidê mezinên wan heke tev da li mala digerihin. Nihakê jî em li hewşa ava sîtekê ne ku nihakê zarok jî li vê dirê gihan hev li vê di civiya ne ku tên cejnê xizmên xwe pîroz bikin ê mezinên xwe pîroz bikin. Bi rastî kîsik destê wan de bûn. Min jî ji bona weşanê min got kîsikê xwe deynin ji bona ku dîmen nehê xweşiktir derkevin lê belê nihakê zarok bi kelecan li cejna xwe digerihin şekirê xwe didine hev û wekî vî wekî dî jî tabî tiştekî her bi qîmet e jî ku zarok dibê ê lewnê Tiştî pere jî nema ew jî bi rastî cejna cejnê hê bêtir xweş dike. Em karin halo bêjin ji ber ku bajar bajarê Mêrdînê bajarekî dîrokî ye, bajarekî çand û hunerê ye. Bi rastî gelek geştyar jî îro wê tevlî vê cejnê bin li Midyadê. Belkî bi hezaran, bi dehhezaran îro geştyar wê ênin navçeya Midyadê, wê lê gerihin, wê qesrên wê gerihin, wê dêrên wê, camiyê wê gerihin, wê dîmenê xweş girin. Bi vî awayî jî weke ku em bêjin Cejn bêhtir wê bi rengekî xweş derkeve holê li Mêrdînê. Em karin halo bêjin cejn wê çar rojan dewam ke. Welatiyên me dest bi cejnê kirine, qurbanê xwe ser jê kirin. Em ji niha gel bê Xwedê Teala qurbanê we û îbadetê we taetê we qebûl bike û em dîsa cejna welatiyên me hemû ka pîroz bikin. Cejn li Mêrdînê bûye hawayê wê ê pîrozkirin birêz Hesen Ortaç.